مرحبا جوارا خوشکو براین دلال تماشاوان قدر بلند سلاو خود سروه به کارم جوارا ایرانی نکی خواهو به واگری دایسه سیاست ایرو چند کلمه بیجم سال 1974 بو خانما من خوش و ازو برای خواه مزم و مجرد بو آپو لعلازغی جبونا نخوشی خدمان نخوشی من نخوش خانه دار آبزان امجی بشه خواهد چون اوتیل رازان بروژی پشتی نخوش خانه هم چون قهوه که پچوک هبون وان کرسی پچوک هبون جرا چه دو گوتن اسنافلار چای قهوه سی قاسیتی بیرامن ام چون شخوری بوده رو دونشتن دوان دما دا باوه که ما کرده هبوه جوید ناوی کرده دانی بون قره اولان tam demak rast û çep sax solê Tirkiye hev diketin ya ji dest pê kiribûn ew dema nabûn Kurd gişta xeb çepa wa girê dabûn bi Ecevît wa girê dabûn Ecevît jî bavê me bû Tirkiye jî digotin faşîst in ez bawerim Ecevît û Tirkiye ji belkî êvara rûdiniştin ji xwe re bi hev dûra reqî dixwarin şerabê ve dixwarin lê hayê kesî jê tune nebû rojek dîsa em hev dû rûniştin ser kursîn mervekî va Smêlî daha devî da kevş bû Kurd bûn Kurdê me wî çaxê Smêlî xwe awa Kurd dikirin berdidan dirêj dikirin ê faşîsta jî awa berjêr danî dihatin ji Smêlî wî da kevşa Kurd e çayê xwe girt ha ber bi me hat ku ez dikarim ser masa we rûnê me got kerem ku ser çawa rûniş me lev pirsî ku ez xelkê Amedê min ser çawa ser sera me ji me got nexweşî me em li viran im got hûn kîjan partiyê destek dikin ez 17 salî bûm çaxê qasitê bîra min 16 apê me got em Millî Selametê destek dikin koçma wan Qereoğlan destek nakin min nizanî Qereoğlan çaxê Ecevît e me got Qereoğlan kîyekek û got naz nakin Qereoğlan Ecevît got bavê me Kurd e got heqê me Kurda di ji bona me Kurda mücadelê dike got çima rayê xwe nadin wê derê apê min fehm kir ku wê qelbê me bihî li min fehm nekir ez ê cam bûm gelekî bêtecrübe bûm îja me got yanî çi firqa Ecevît û Erbakanê heye dereqê Kurda da qenaeta me de her du jî yek in yanî şikur ji xwedira wê çaxê jî ez ê şeûra da bûm lê me got Erbakan ji ber Misliman e qene yanî ji dînê me re zirara wîtune loma em dibin Erbakan ema cî da rabû çayê xwe bilind kir Walaw got me got qey wê jî merivên însan in û Kurd in min nizanî xayînin ajanin got ez jî hatime ser masa we rûniştim me got ez wî çaxê sivik bûm yanî min hêz kir ser xwe ez jê re bidim xebera apê min milê min kir ku rûnê me got apê hecek tu dibînî Hece Hesedîn got rûnê ji te dibêjim rûnê me wî çayê xwe girt çûm hêdika ji me re got law got tu jê re çi ji bê viya fehm nake em rawna xelxîda li hevdûxin hevdû rezîl bikin niha jî eynî wisa ne carê Qereoğlanek ji me re derdixe em dibên heyra Partiyê Tirkiye giş yek in temamê wan Partiyê Tirkiye ne temamê wan jî girêdayê bi sîstema Kemalîzmê wan in ha rengê millet cuda ye partî jî bi gorî rengê millet rengê xwe diguherin carê rengekî nîşa me didin carê rengekî nîşa me didin em jî li pey diçin wisa yanî niha jî eynî wisa ye ku tu dibêjî heyra ev partiya hanê mesela em bêjin HDP ne partiya Kurd e serokê wan dibêjin ê PKK dibînî HDP dibîn te dibêjin em partiya Kurdan in ama kesê dengê xwe dinê hemî Kurd in ji sedî nod û neh bînok yanî vîrgül neh ji hezar yek belkî ne Kurd bin wekî din giş ê rayê xwe dinê Kurd bin yek Tirkekî rayê xwe nade HDP yek Erebekî ji rayê xwe nade yanî Watê tu dibêjî filan kes evê partiyan da kêmasî heye em kêmasî wê rast kin em tev jê re bixebitin gotina wan a yekem vîya tu xayînî tu ajanî ana vira dört mondê camiya xwe li me qedexe kirine divên xayîna ajan in derê dorê vira jî dîsa wisa in ciya darûtinên divên xayîn in tu ji yekî pirs kî tu bê te çi xayîniya wî dîtî kes nabîne ez dikarim huzûra we gişta da bêjim ger xayîniya min ji wî milletê Kurd re bê îsbatkirinê ez xwîna xwe helal dikim
زار خارج مگوتی کس داوت تو تشتکی ناک قتل ملوان حلال با اگر کنو کار نسبت بکن برا بیشرفی نکن مره به بیشرفی به شرفا ملتکی به شرفا ولاد پارزکی کت نالیزه تذکار ما خواستو بیشم من خیلی خوشیدم